Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tebibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Selatu selam ser Peygamber aleyhissalatu vesselam, al ve ezvac ve ashabi be. Selatu selam ser ümmeta İslami be. Geli cemaata Müslümana roja cumartesi yapışame evari niyeta meha Recebi başlamıştı. Meha Recebi roki ku roji bigre niyeta wî rojî girtin hebe yê roja cumartesî êvarê niyeta xwe bîne roja pazarê ê rojî be. Rojî girtina meha Recebê mealûm hûn tev dizanin sünnet e, meha Şabanê sünnet e, meha Remezanê jî ferz e. Hani sê meh dibêjin, sê meh zaten meha Remezanê ferz e û tî xwe de meha Recebê meha Şabanê jî sünnet e. Peygamber aleyhissalatu vesselam girtiye meha Recepê hine cara tev girtiye, hine cara panzdeh rojê girtiye, hine cara sê rû ewilî wî sê rû orta wî sê rû dawya wî girtiye. Meha Şabanê panzdê ewil girtiye, panzdê dawyê hîştiye gotiye ji bo quvveta meha Remezanê. Müslümanekî bêje ez ê meha Recepê meha Şabanê rojî bigirim sünnet olarak dikare bigire. Ê qezayî wî hebe niyeta qezayê gerebîne çünkü qeza daha önemlîne. Mezhebi İmam-ı Şafii da qezayî hebe nikare sünneta bigire. Qezayî bîne daha rinde be hem niyeta qezayî bîne hem qezayî wî ser rad bin hem jî xweda xêra sünneta jê re hasıl dike. Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye meha Recepê Recep navê aveke cennetê da ji berfê sartir e, ji hengiv daha şirîntir e. Ê ku meha Recepê da sê rojî bigire xweda înşallah evî nesîbî wî dike. Meha Recepê da şeva regaîbê heye şevekî xêr e. Meha Recepê da Mi'rac gecesî heye şevekî pir xêr e. Meha Şabanê da beraet gecesî heye şeva beraetê heye şevekî pir xêr e. Gele însan derdikevin qarşîvan mehê hanîne sê meh tûnin. Sê meh zaten meha rojî, meha Remezanê zaten ferz e. Meha Recepê meha Şabanê rojî girtina wî xêr e. Yek Müslümanekî bê ez digirim kes nikare bêje tu nikarî bigirî, kes nikare bêje xêr te ra nay. Müslüman gere ji dînê xwe re saygîlî bibe. Ewan Yehudî, Xristiyan dînê Yehudî, dînê Xristiyanê, dînê Tewratê, İncîlê, Zeburî ewan dînê beriya me jî xweyê dîn rabûn dîn rakirin, rabûn miselletê serê dînê xwe bûn carê tiştek değersiz kirin, değera wî tune, xêra wî tune gotin heta dînê heq da nerakirinê. Evan tiştî ku adetê İslamê ne, adetê Müslümanan e, hadîsê Resulullah aleyhissalatu vesselam sünnetin, gerek meri saygı jê re göstermiş bike, nebêje eva xêra wî tune, nebêje ev çima însan digire, nebêje însan dine xapandinê tiştî hatune, evan tiştana gere meriv nebêje, meriv gunehkar dibe, meriv wed bilhassa ku alim be, meriv ku alim be, meriv wêresê Peygamber aleyhissalatu vesselam be, meriv ku ketibe wî sinifa irsiyeta Peygambera mal mülk neyştine elim iştine, meriv jî ku bû wêresê Peygamber gere Peygamber aleyhissalatu vesselam çi tebliğ kiribe, meriv tebliğ emrî bîne yerî. Gerek meriv saygî göstermiş ki alimê mezina, alimê derbas bûne, nebêjin filan alim, nebêje filan alim yanlış kiriye, ewan alimê berê derbas bûne, ge muteqî bûne, ge niyetê wan xalis bûne, ge xizmet gerçek ji dîn rakirine, heqê Xwedê nîne meriv wana eleştirmiş bike. Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye ümmeta minî bibe heftê û sê çiqa, heftê sê qurûbê rabin, heftê sê cemaatê rabin. Her kesê dawa dîn bike, her kesê bêje em Müslüman, her kesê bêje em heqlîne, her kesê bêje ew tişta ku em dibêjin heq e, Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye ji vana yek tenê ser heqê, ew ê pey Qur'an û hadîsê çi ew ser heqê êdinê, ser heqê nê ser batılê ne. Peygamber aleyhissalatu vesselam 1400 sal awil, küsur sal awil ew tiştê gotine tev derketiye. Heta Resulullah aleyhissalatu vesselam gotiye zemanekî were hene însanê derkeve, yê sade behsê ji Qur'anê bikin, yê sade bê Qur'anê çi em wî qebûl dikin, gotiye ewana eleqa ku wana bi Qur'anê tune. Çînkü Qur'an dibe yê Qur'an eva Qur'ana hanî tercüme kiriye ji me re, ev emrê Xweda ji me re gotiye ke Peygamber aleyhissalatu vesselam, rehberê vî dînî ke Peygamber aleyhissalatu vesselam e.
قرآن گوتیه محمد چی بیجه هونی قبول بکن محمد چی گوت نکن هویا ناکن قرآن گوتیه محمد علیه السلام تشتی دی بیجه گی وحیه قرآن دی بیجه اگر خدا دی بیجه اگر هنجمه حضرت کنوی بین تابعی محمد علیه السلام خدای محافظه بکه اون انسانی درکتنه سادت بیم قرآن قبول دکن پیغمبر قبول ناکن اون انسانان پر تلیکلینه قرآن دی بی هونی پی محمد علیه السلام اون سنت پیغمبر علیه السلام قبول ناکن سنت پیغمبر علیه السلام بحثی جه ناکن جاوی وانلیه سنت پیغمبر قرآن جهفدو بدن قطاندنی نایدنی قطاندنی پیغمبر علیه السلام تبلیغ و قرآن پیغمبر علیه السلام کریه باو کل اجداد خدا و صح کریه ابا روژی هانه هبونه هنه سنتن یکی گونه قدینه مها رجب سیر گشتی بگیره برا سیر و اولی بگیره سیر و ارته بگیره سیر و جداویه بگیره مها شعبان جعینی بسا بگیره قضایی که هب نیتا قضایی بینن قضا daha önemli niyeta qazayı binin. Peki niyeta mevesi bir rojime. Kalbi vada mesela niyeta recebi hebe kafiye. Niyeta mevesi bir rojime. Roja meha Ramazan ilmi fevut ilmi derbaz bir ez qaza dikin. Avqas bece kafiye. Kalbi vada ji tekrar basa recebi kirin gerek nake. Xuda inşallah azze ve celle inşallah evi khirahanı kabul dike. Xuda me bütünü Müslümana ji bela و musibeta, ji tengasiyê dünyayê, ji zulma zalima, ji şerrê deccal, ji şerrê hesûda, ji fitnetiya axirê zemanê bide muhafizekirinê. Xuda Azze ve Celle bütün insanê dertlî derdê wan derma bike, bütün insanê nexaş bi ismê xwe şafî, bi navê xwe şafî şifa jê rabişîne, bütün insanê deyndar müyesser bike, ji wan re deynê xwe ödemiş bikin. خدا عز و جل yardım el mezlume bike, Xda azze ve celle qehra xul zalima bike, Xda zalima bi zalima bide terbiye kirinê, mezlumê ji wan bide xilas kirinê. Ve selamun alel murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. El Fatiha ma'as selavat.